Gelo wê derencam çawa bin? Birêz Îhsan Kaçar, şirovekarê siyasî li Stenbolê digel me ye. Birêz Kaçar êvara te baş be. Êdî di çarçovê. Êvar baş. Spas. Di çarçovê ew daxuaniyê têne dan gelo wê nav civîna Trump û Erdogan derencamê çawa be wê çi bên wê behsî çi bikem dîtina te wê derencameke kongerêtî hebe wê bi xwesta Tirkiyê be wê çawa be? Bi rastî erê wê li ser balefirê F-35 wana ewekî bike daxwaziyeke Tirkiyê heye, lazimiya Tirkiyê jî ji bo wî heye. Tu zanî berê çend sal ewiltir peymanek nava nava wê projeya F-35 de hebû, paşê Ku Tirkiyeyê li fuzê S-400 yanî S-400 ku Rûsyayê standibû li ser wî naqoqîk derketibû navbera wan de. Tirkiye li wê projeyê qut kiribûn bi rastî. Di salê ku Trump hate bû bû serokê ew ê de bû serokê Amerîka navbera wî Erdogan jî hûn dizanin tiştekî teybet heye, dostanîke teybet heye. Li ser vê Pirsgirêkî disa ew çêkirin, bi rastî têkilî çêkirin li ser vê axivîn wê li ser vê rûnên ez bawer dikim wê biaxivin. Yanî teqezî û 100% disa Tirkiyeyê nava Belê birêz Îhsan, mijara F-35 an tu zanî jî bes Îsraîlê li deverê F-35 heye. F-35 hevsengiyayê hêza asmanî diguhre û di navbeyna Îsraîlê û Tirkiyeyê jî de bêguman rageşêne pêwendiyên wan xirab in. Kewata di vî çarçovî de gelo bi dîna te tiştekî mumkîn e Tirkiye F-35an bi dest bixe? Ez ez bawer dikim Trumpê Trumpê navbera Tirkiye û Îsraîlê de jî wê têkilîkî çêbike. Ez wisa texmîn dikim. Yanî hem li ser wê vê bazarê li ser vê peymanê ya duyemîn jî wê navbera Tirkiye û Îsraîlê de wê wê têkilîkî çêbike wê en wê bêje Erdogan da li hemberî Îsraîlê zaf zêde gefa nexwin ya an jî bêje Îsraîl de zaf zêde li hemberî Tirkiyeyê gefa nexin wê wana zû zû nayîne cem hev lê navbera wan de wê têkilîkî bingehîkî ava bike ez wisa texmîn dikim. Mijara Hesedê gelo tu zanî jî bêguman hestiyariya Tirkiyê sebaretê Hesedê heye heta niha jî Amerîka berdewam piştevaniya Hesedê dike. Yanî wê ev pirse berev kî ve biçe? Ê wê danûstandinê zaten zafî ser li Rojava were çêkirin. Em dibêjin yanî peymanek li ser çek û li ser balefirayê were çêkirin. Wê ev jî were civînê de bi rastî yanî zêdetir mijarê li ser vana bike. Ez bawer dikim Erdoganê li Erdogan li Trump ew ê bixwaze yanî hûn çiqas li alîkariya alîkariya Hesedê dikin yan jî û dest bi alîkariya Hesedê bikişîne yan jî Rojava û Kurdê Sûriyê yanî daxwazê wan heye pêşiya wî ku hinekî zêdetir bigire ez bawer dikim wê hene tişta ji Trump bixwaze wê ser vê meseleyê jî kûrtir biaxivin. Ez wisa texmîn dikim. Ew tiştê Trump bixwaze dê çi be gelo? Bi ya te vê carê wê Erdogan bikaribe ku li 2014 dazdan heta niha bêguman xwesteka sereke ya Tirkiyeyê li Emrîka ew e piştevaniya Kurdan bi taybetî ya HSD YPG neke. Gelo bi ya te vê carê dê Erdogan wê yekê bi dest bixe ku tu Emrîka naçar bike destberdarî alîkariya HSD be? Wê ev rewşa berevkî vegehît. Ez ez bawer nakim yanî belkî Amerîka Trump bêje em dest jê nakişînin ew ê nikare bêje lê wê bêje ez zêde alîkariyê nakim ya da alîkariya siyasî mesela Kurd daxwazê ya Kurdî ya Rojava siyasî nakim dikare ew bêje lê Amerîka êdî îro şûnda wê heremê de ne Rojava de ne bi rastî dest jê nakişîne lê wê bêje tiştekî bi maqûl li hev werin ez wisa bawer dikim. Kewata birêz Hêsan, li dawî em ê vê jî bipirsîn. Ehmed Şera jî niha li Amerîkaya serokê Sûriyê di hemû gotûbêjên xwe de ya herî zêde behsê Hesedê Kurdan dike. Dibe boçûna wî ru'ya wî ya Erdogan nêzîkî hev du be. Her du jî dibe Trump bibînin. Kewata dê her du bi hev re şên çi kin gelo li Amerîka? Vês vês bêjî min min digote ser vê nivîsî bi rastî tiştekî wiha heye stratejiya Tirkiyeyê jî aya Ahmed Şera jî anha li Emerîkayê bi rastî çûne netewiyênê yekbû wê civînê de stratejiya wan hemû li hemberî Kurda û se Rojava ye bi rastî yanî em ça pêşiya û daxwazê Kurda bigirin pêşiya û mafê Kurda bigirin bi rastî stratejiyeke zirav li ser wê. Ew ê berdewam dikin anha. Yanî hilnadine hemberê xwe da, nabêjin em sedî sedî 100% bi Kurda re nayêne cem hev û muzakere nakin, têkiliyek çênakin evî nabêjin. Dêna xwe binê stratejîk e pir zirav. Bi rastî peymendî berdewam dike ya Erdogan jî wisa ne, ya Tirkiye jî wisa ye, ya Ehmed Şera jî wisa ye çend roj e. Ehmed Şera piştî wî jî tiştekî wiha dibêje ez bawer dikim ew aqilmendî jî Tirkiyeyê dide Ehmed Şera dibêje daxwazê Kurda çi hebe jî divê ji bo ew ê ji bo Tirkiye û ji bo Iraqê alozî ye. Yanî ji bo xwe jî nabêje. Divê ji bo Tirkiye ji bo Iraqê alozî ye. Ez bawer dikim eva stratejîk e. Li ser vê stratejiyê civîn hatine kirin, ev plansazîk hatiye çêkirin. Wê stratejî ser vê biherin heya ku dê biherin cem Trump ev stratejiya li hemberî wî Çiqas were cî, bi rastî em ewî nizanin ama Trump tu zanî ewekî serokekî her tiştî dibêje, hene cara pir tiştê başî dibêje, tiştê nebaş dibêje lê ev heye ez bawer Belê birêz Îhsan heke gelekî bi kurtî Tirkiye careke din behsa hêrişeke serbazî bo ser Hesedê dike. Eger Hesedê tevlî artişa Sûriyê nebe, Hesedê jî şert û mercên xwe hene. Kewata gelo tu dibînî wê Amerîka glopa kesek bû pê bixe? Di vî çerçevê de rewş çawa be? Ez bawer nakim. Yanî Tirkiye 100% êdî nikare bikeve nava êrîşê ji bo ez li ser Rojava û li hemberî HSDê. Tu zanî pêvajok li vira Tirkiyeyê jî heye. Eger ku Tirkiye tiştekî wisa gaveke wisa bavêje bi rastî pêvajoya wira jî wê xirab bibe. Lê ez bawer dikim ev gefana ji bo ew ê hetanî meha dawiyê yanî heya meha dawiyê bi rastî wê ser HSDê bandorekî çê bikin ji bo entegrasyona HSDê û artêşa Şamê çawa çêkirin dixwazin ji bo HSD û bi wek çekê xwe wek bi artêşa xwe tev nebe lê wek hiqûqekî dinê yanî hiqûqekî bi rastî zeîf tevê Ew ê bi tevê artêşa Şamê bibe wê heya wê demê jî heya wê mehê jî wê ew ê bandorê li ser ew ê çê bikin wê gefa li HSDê û Rojava bixwin. Belê êdî rewş krîtîk e bizanîn dê çawa bi derencam. Birêz Hesen Kaçar, şirvekarê siyasî li Stenbolê gelek spas. Spas serçava.